روژێکی پشتی هێرشە 7 دیسەمبەرا ساڵە 1940 سەرۆکی ئەمریکا فرانکلین ڕۆزڤێلت بانگەوازیدا. نەها پشتی 75 ساڵان سەرۆک حکوومەتی ژاپۆنیا شێنزۆ ئابێ لەگەڵ سەرۆک ئوباما ڕۆژە سێشەمبی سەردانا جihên قوربانیا دکەن. Cardin guhdarî dikim û hestê min kom dibin ji bo bihîstina stranekê ji bakê sibeya yê têkelê dengê pêlan hema nêzîkî dengê qurbaniyan dibin. Ji bo rêzgirtina qurbaniyên keştiya di cengê de hat bû têkdan li Arizona, Serok Hikûmetê Japonya xembarî û sozên xwe anîn ziman. Divê em malwêraniya cengan cardin dubare nekin, ev e soza gelê Japonî da ye. Serdana Shinzo Abe heft mehan piştî serdana Serok Obama hat ya ku yekem serokê Amerîka bû çûye Hiroşîma. Cihê Amerîka di rojên dawiyê yên bi dawî hatina şerê cîhaniyê duan da bombeya atomî lêxiz bû de hezaran sivîl hatbûn kuştin. Shinzo Abe newek Obama daxwaza lêborînê kir. Wî bal kişande ser hewldanên Amerîka yên başkirina peywendiyan ji dema şer û heta niha. Obama jî tekez li ser çakkirina peywendiyan kir. Wars can end. Şer dikare dawî be. Dijminê herê dijwar dikare bibe hevalbendekî bihêz. Berhemê aştiyê her tim bi ser talankirina cenga de ye. Alfred Rodriguez rizgarbûyê bûyera Pearl Harbor bi xêrhatina Serok Hikûmetê Japonya kir û got çi neyartiya min li hember Japonya nîne. Ez keyfxweşim ku avê hatiye. Hûn dizanin ev nîşan dida ku niha em di nav aştiyê dane. Hûn dizanin ku divê ya li ser me em bikîn û ya li ser wana bêtekirin û ev e wiha ye. Ev bîranîneke ji bo dijminên kevn û heval û hevkarên ku niha rastî paşerojeka nediyariya têkiliyan tên. Piştî ku meha bihê de îdarekan û li Washington tê ser desalatê.